Kurdistanê ku di demên dawiyê de li partiyekî siyasî û sê komeleyan hate kirin, niha bû sedema lêpirsînên dadgehan. Dadgeha bilind hê jî navê Partiya Azadiya Kurdistanê qebûl nekiriye. Her wiha navê Komeleya Tevgera Ciwanên Kurdistanê, Komeleya Hukuknasên Kurdistanê û Komeleya Karsaz û Pîşesazên Kurdistanê jî nehatiye pejirandin. Em Kurd li vê coğrafyayê dijîn, ji ber wê em dixwazin vê derê ev coğrafya bi navê xwe were naskirin. Serokwezîr, em bêjin Serokkomar yê Tirkiyê yê vê îxtidarê dimeşînin. Yani hin vê navê Kurdistanê bi cîtînin, bi nav dikin, diaxifin di axaftinê xwe de. Lê em dibêjin dema em bikartînin vêya dibe sûç. Berpirsiyarên Komeleya Hukuknasên Kurdistanê jî dibêjin makezagona Tirkiyeyê ji bikaranîna navê Kurdistanê re ne astengê. Astengî tenê feraseta dadger û dozgeran e. Di kanûnê de ev navê Kurdistan ne qedexe. Politik, siyasî, statya wî heye. Yani ji bo wî naxwazin navê Kurdistan meşru bibe di pêşerojê de ji bo saziya, ji bo partiya neve emsal. Navê Kurdistanê ji dema Selçukiyan heta avakirina komara Tirkiyeyê dihate pejirandin. Di salên dawiyê de jî hem Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan û hem jî Serokwezîr Ahmet Davutoğlu di danûstandinên xwe yên bi başûrê Kurdistanê re navê Kurdistanê bilêv kiribûn. Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum. Nûnerên Komeleyan dibêjin Kurdistan beriya qanûnên Tirkiyê jî hebûn. Divê dişûna navê Kurdistanê de Tirkiye qanûnên xwe biguherîne. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.